Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xuşk û birayên bi rûmet, müminin qedir bilind, her kesê ku vê sohbetê guhdarî dike. Ez îro ji we re behsa xwendina Quranê bi şekl û şêweyekî din bikim. Hûn dizanin li welatê me her li dinyayê gava meha Remezanê çêdibe, meha Remezanê di ser me de tê, rojiya meha Remezanê her kes divê meha Remezanê meha Quranê ye. Me'na wî yanî meriv hê zêdetir Quranê bixwîne, tetbîq bike. Li welatê me bi piranî hûn dizanin em bivê kesê ku Quranxwîn bi piranî me'na Quranê nizanin. Yanî ji bilî kesê tedrîsata erebî, medrese xwendibe, tedrîsata erebî dîtibe mela, wan jî em bê melatî nekiribe, kesê mîna min tedrîsata erebî kiribe, erebî bizanibe, ew kesana bi tenê bi me'na Quranê dizanin. Lê em îro dixwazin bala we bikişînin ser xalekî muhîm û her kesî girê dide, divê em wek her musulmanekî vêya baş bizanibin. Di Quranê de gotina îqre heye û her wisa di gotina tertîl heye. Îqre bixwîne û tertîl bixwîne. Her du jî tê mana xwendin. Eceba çi ferq di navbera îqre de heye û çi mana mana tertîl de heye. Xwedê Teala di sûreyê Eleq di ayeta yekê de dibêje Bismillahirrahmanirrahim Îqre bi îsmî rabbikellezî xeleq. Divê tu bi navê wê Rebbê xwe yê ku xuliqîne tu bixwîne. Di vir de em bê îqre hatî, piştî îqre jî Reb, kelîma Reb hatî. Reb tê mana terbîye, Rebbe yurebbî murebbî. Yanî tê terbîye, ê ku terbîye dike. Terbîye kirin xasê bi Xwedê Teala ye, ê ku me re perwerde dike. Ê heywana perwerde dike Xwedayê û ê ku însana perwerde dike hiş û mejû aqil dide însana Xwedê û Xwedê Teala ji bo ku hiş û mejûyê me pê pêş de bibe Quranê kitêb ji me re şandiye, Quran şandiye. Xwedê di vir de divê jî îqre, divê bixwîne. Ey navê çi bixwîne ama divê bixwîne, mutleq bixwîne. Xwendin ew e ku meriv ayetê Xwedê dixwîne. Tiştê ku Xwedê xuliqandî meriv dixwîne. Ne mana ew ayetê Xwedê tenê ayetê Quranê ye. Çawa kelamê Xwedê Teala ayetê Quranê ye, kelamê Xwedê ayetê Quranê ye, ayetê Quranê kelamê Xwedê ye û tefsîrê ayetê kewnî dike û behsa me dike. Divê em hem ayetê Quranê bixwînin û her wisa em însana jî bixwînin. Em psîkolojiya însana bixwînin, em sosyolojiya însana bixwînin, em urf û adetê însana bixwînin, em reng û deng û zimanê însana bixwînin, em çiya bixwînin, em erdê bixwînin, em esmana bixwînin, tiştê ku dinyayê de diqewime em bixwînin. Em têkiliyê temamê tiştê ku Xwedê xuliqandî bi heva girê bidin ku em xwe bigihînin Xaliqekî mutleq ê ku ev çêkirî sani'ekî wî ye. Xwedê Teala divê bixwîne. Di vir de bi rastî jî xwendin ew ku mirov tefekur dike, teaqul dike û wê tefekur û teaqulê dike îcraatê, dike tetbîqatê, tê wê manayê. Yani însanekî gava Xwedê Teala divêje li ser xuliqandina erd û asman bifikire. Xwedê Teala divê hema tenê lê mêze ku bifikire. Nexir, divê tu bifikire, jê ders bikire, îbret bikire, tiştê ku di fayda însana de jî ilmê wî derxîne jê îstifade bike. Mana xwendinê ev e. Her wisa xwendin, dixwazim bala bikişim ser xwendina xwendin tê çi manê piştî bi ter behsa Quranê dike. Roja ku însan Ji mezelê xwe re her huzûra Xwedê Teala hesabê xwe bide ku cara duyemîn di sûrê de tê pivkirin, însan gi sax dibe, her huzûra Xwedê Teala li wê wextê Xwedê Teala du heb meleke de dişîne, yek saiq e yek şahid e em bivêjin, yek em bivêjin deftera emelê wî di dest de û yek jî wî heta roja heşrê dibe ber mêzîna xêr û gunah. Di wê rojê de deftera emelê kê? Bide alî destê rastê, ew kesê ehlê cenetê ye, deftera kê bide alî destê çepê ew ehlê cehenemê ye. Di Sûreyê Ehqaf ayeta 19, 20, 21, 22 bixwîne wê derke hemû dor de heye. Di wê çaxê de gava kesê ku kitêba emelê wan bide dest alî rastê. Divê fe emma men utiye kitabehu biyemînihî ew kesî ku kitêba wî di alî bide destê rastê feyekûlu ew divêje ha ummuqre'û kitabiye ew kesî ku kitêba emelê wan bi alî destê rastê bê dayînê ew şa dibe, diqêre, dengê xwe bilind dike, şabûna xwe bi heval û hogirê dora xwe re pavre dike. Lewra Tirs û heybet û ezemeta cehenemê ew ku kes însan nikare tesewur û teaqul bike, Xwedê ew ji wî xilas kirî, ew jî bi wê şabûnê, bi wê miferehbûnê, bi wê dilrehetbûnê qêrînekê jê tê kitêba emelê xwe hem dixwîne, hem dide dost û cîranê xwe yê ku li dora wî divê hûn jî bixwînin, çawa Xwedê ez xeferandime, çawa Xwedê rehma xwe li min kirî. Ev tê vê manayê. Ev kesê ku Quranê wek deftera emelê xwe dixwîne, him fehm dike, him gava bi dora xwe re pavre dike, kesê dor û cîranê wî, hevalê wî jî gava dixwîne, ew jî yê fehm dike. Xwendina gava te got em Quranê qiraet qiraet dike, tê mana wê gire tu fehm bike. Ew tiştê ku tu fehm neke, nayê mana wê tu qiraet dike, nayê mana wê tu dixwîne. Qiraeta Quranê ew e ku tu dixwîne, tu fehm dike, piştî fehm kirî tu tetbîqata wî dike. Ew kesê ku roja qiyametê deftera emelê tu destê wî dixwîne, fehm dike, bi dora xwe re ji pavre dike, paşî tetbîqata wî çi ye? Tetbîqata wî Xwedê Teala wî dibe terê cenetê. Ê cih ê destê de kitêba wan da bi destê rastê ew jî tetbîqata wî hem dixwîne hem fehm dike, hem dibe ya Rebbî ana ez bibime ji tune Bibima ji tuna lê duayê wî dê qebûl nabe ew ji ter ehlê cehennemê ew ji ter cehennemê. Yani tetbîqata wan ew e. Ava ayeta du da ayeta siya Xwedê Teala di sûrê Îsra da dibêje Îqre kîtabek Divê kitêba xwe bixwîne. Roja qiyametê gava tu çû huzûra Xwedê Teala, Xwedê Teala ji te her kesî re divê Îqre kîtabek Kitêba xwe bixwîne. Deftera emelê xwe bixwîne. Kefa bî nefsîke el yewme eleyke hesîba. Îro deftera emelê te ku wek hesab ji te bipirse têrê dike. Êdî pêwîst nake kesek din hesab ji te bipirse. Deftera emelê te bi xwe hesab ji te dipirse. Tu bi xwe dixwîne. Û tu fehm dikî ku te li Ehmed zulm kirî, li Memed zulm kirî, li Mihemed malê Mihemed xwarî, malê Elî xwarî, em bi tecawizê namûsa xelkê kirî, direw kirî, îftira kirî. Xêr û xêratê te, temamê tiştê ku te kirî tu ji bîr kirî, piçûk mezin tev tê de nivîsî jimartî ber çavê te ye. Êdî Xwedê te re divê îcab nake kesekî din em ji te re têke şahid, te va kirî nekirî, tu îtiraz bike. Nefsa te bi xwe hesab ji te dipirse. Destê te, cildê te, çavê te, goyê te, temamê wicûda te tê ziman, ji te hesab dipirse. Êdî îcab nake em ji te re şahidek din bîne were. Ev jî tê wê manayê ku ew kesê ku roja qiyametê çû huzûra Heq, gava deftera emelê xwe dixwe jê fehm dike. Her wisa ev ayeta dibêje Sûreyê Iqra divê Iqra kitabek kefa bi nefsike el yewme aleyke hasiba ev ayeta hanê dide nîşandan ew kesê ku li vê dunê ummî ye qe xwendin û nivîsîna wan tune ye roja qiyametê ew jî dikare bixwîne. Xwedê Teala xwendinê bi wan dide hînkirinê. Bi çi zimanê dixwîne? Eva E tu li gora ereba mêze ki divê her kes bi erebî qise bike. Tiştek wer tune. Çawa li vê dunya hanê na reng û zimanê me ji ayetê Xwedê Tealayî dunya bi pirrengî û pir pirrengiya me û pir pirzimaniya me qenc û mesela bê xeml û xeml û zîneta dunyayê bi pirrengiya me û pirzimaniya me ye li wê dunê li li axiretê jî Dîsa her kes bi zimanê xwe, her kes bi rengê xwe ter huzûra Xwedê Teala û her kes bi zimanê xwe û bi rengê xwe kitêba xwe dixwîne. Di vir de min xwest ez balê bikişim gava te got ez Quranê qiraet dikim gelê misilmanan. Qiraetkirin mana wê tu dixwîne, fehm dike, tetbîq dike. Her wisa pekala em çi dikin ev kesê ku Quranê dixwînin tetbîq nakin mana wê çi ye? Xwedê Teala divê Kezalike di sûrê Furqan ayeta 32 de da, divê kezalike bi vî awayî linusebbite bihî fuadek ji bo ku em bi Quranê qelbê te mutmeîn bike, sabit bike, tu sabit bimînî, mutmeîn bimînî, tu dilê te rehet bibe, we retelnahu tertîla. Em wê Quranê. Gotin bi gotin, herf bi herf, hêdî hêdî û got em bi te didin xwendinê. Mana tertîl gava te got Elhamdulillahî Rabbil Alemîn Errehmanirrehîm Maliki yevmiddîn Îyyâke na'budu ve îyyâke nesta'în Ev tê mana tertîl kirin. Nayê mana qiraet. Ev tê te Quran tertîl kirî. Te Quran herf bi herf, gotin bi gotin, hêdî hêdî xwendiye. Te fêm kir? Her wisa ayeteka din derheqê tertîlê de em bibêjin xwe du ayet derheqê tertîlê de heye. Yek sûrê Furqan ayeta 32 de, yek jî sûrê Muzemmîl ayeta 4 Divê ew zîd aleyhî ve retîlil Qur'ane tertîla. Divê an jî hinekî rakeve, kêm rakeve, hinek zêde rakeve, piştî wê şar bibe, Qur'anê Giran giran bixwîne, herf bi herf bixwîne, gotin bi gotin bixwîne, tefekur bike, teaqul bike, tiştê ku tu dixwînî tê çi manayê. Di vir de gava te got Qul huwallahu ehed, Allahu samed, lem yelîd we lem yûled we lem yekun lehu kufuwen ehed. Gava te va xwend, eva tê manawî te Quran tertîl kir. Nayê te manayê xwend. Xwendina Quranê, xwendina Quranê me çawa pêşiya behs kir. Ew ku tu Quranê dixwîne, fêm dike û li heyata xwe tetbîq dike. Wê wextê te Quran xwendiye. Kesê ku li welatê me mixabin gava yek dimir, temamê em bibêjin Quranxwînê gund kom kom dikirin. Melayê gund kom dikirin. Ez jî min jî gelek cara ev tişta em bivê min jî xwendiye. Kesê li welatê me mezimî kişta xwendiye. Heta tef heta em bivê tedbîra defenkirinê dihat dîtinê mezer hazir dibû duşuşt û filan. Em bê Quranxwîna du sê cuzî derdixistin. Her wisa însan di remeha Remezan de çar cuzî, pênc çar xitim, pênc xitim, deh xitim Quran dixwîne. Eva nayê wê maneyê ku me Quran xwend. Ev tê Quranê me vê maneyê ku me Quran tertîl kir. Xwendina Quranê ew ku ev Quran hanê tu dixwîne, pêşî tu li heyata xwe tetbîq dike. Bira kesekî xwe nexapîne, nevêje hukmê Îslamê tune, dewleta Îslamê tune, em nikar hukmê Quranê tetbîq bikin. Eva mazeret nine, eva eva ne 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 xwe pişvî gotin han de veşêre. Eger em bixwazin her kesekî di serî de ez û paşê hûn kesê ku min guhdarî dike. Eger em bixwazin li pê vê Quranê here 80% em dikarin hukmê Quranê di jiyana xwe şexsî malbatiya tetbîq bikin. 20% an 25% dimîne karê em bê desthilatdariyê dewletê. Ji ber wî gava ev Qurana hanê na di jiyana me de were hukmkirinê, were xwedî gotin bi te Quran xwendî. Gava di çarşûwa de, di bazara de, di rêveberiya dewletê de desthilatdar bi te Quran xwendiye. Û an na te Quran tertîl kirî, te paçî kirî û kirî qilifî wî li welatê me hûn dizanin li jor em bivê serê herî jor dardakirî ye. Ev Quran hanê yek jî navê navê Furqan e. Furqan. Ev Quran hanê navê Furqan. Furq mana ew ku ew ku ferqa da ber heq û batil, helal û heram, kufr û îmanê dike. Wek roj û şevê, çawa mesela roj gav deke tarîtî xilas dibe, ev Quran hatî wek nûrekî însana ji tarîtiya zulm û kufrê derdixe meydanê. Çi wextê? Ne ji bo ku em Em xêrê qezenc ke bixwîne, ne ji bo ku em ji bo miriya bixwîne, ne ji bo ku em xitim ji xalê xwe re, apê xwe re, kalê xwe re, pîka xwe re, ji diya xwe, bavê xwe re derxîne. Ne ew ku em viya dewra salê xitme nizanim çi bi pera bixwîne. Ev wê şexê mushef e. Gava ev Qur'ana hat xwendin, hukmî û hat tetbîqkirin wê şexê dibe Qur'an, wê şexê dibe Furqan. Gava Qur'an di mektebê de tune be, di eskeriyê de tune be, di polês de tune be, di rêveberiyê de tune be, di çarşû bazarê de tune be, di mekteba de tune be, di nav malbatê de tune be, li nava cîrana tune be, di temamê jiyana civakê de tune be, ev Qur'an wê şexê ne Qur'an e, mushef e. Kes xwe nexapîne. Hûn nikarin roja qiyametê bivê Huzûra xwe dide bê, Ya Rebbî, melayê gundê me ji me re nego, şêxê me ji me re nego, em bê reîsê diyanetê nego, nizanim filan kes alimê ji me re ev tişta behs nekir. Çawa pêxember ji vê Qur'ana mesûl bû, mela jî ew qas mesûl e. Çawa mela ji vê Quranê mesûl e, her kesê Musulman ew xwe ji vê Quranê mesûl e. Tiştekî heye berpirs e, tiştekî heye pêxember bi teblîxkirina viya de hatibû wezîfedarkirinê, Pêxember aleyhîsselatu wesselam ev Quran herf û herf xwend û tetbîq kir û em bivê teblîx kir, ê me jî divê em herf û herf bixwînin fêm bikin, heya bi qasî şiya karîna xwe, bi qasî quwet û hêza xwe em li heyata xwe tetbîq bikin. Ji ber wê gelê misilmana divê hûn xwe nexapînin li vê medya sosyal medya civakî televîzyona de li em bivêjin di konferansa û li van Em bivêjin tiştên em bê ragihandinê de gava însan behs dike kes bi vî şekla piranî behs nakin. Behsa nimêjê dikin, behsa xêrê dikin, behsa xêratê dikin falan. Behsa wan dikin. Divê hûn viya bizanibin ku em viya baş bizanibin, Quranê bixwînin, fêm bikin, li heyata xwe tetbîq bikin. Heta carek din bîm di xêr û xweşiyê de. Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.